Salane li werzê havînê jimareka zor ya rîdanên agirî li sinorê parêzgeha Duhokê têne tomarkirin. Di ev sale jî de ji sercemê 1600 rîdanên agirberbûnê yên ku ta niha hatine tomarkirin, 1400 rîdan yên pîş û pelexî û daristanan bûyne. Pitir ji 500 donemên germî û 150 donemên ceyê hatine sotin û heft kesan jî bi egerê sotinê giyanê xwe ji dest daye. Nêzîkî 1400 rêdanê di pîş û pelexî û daristanê hatine tomarkirin. Ku li gel rêdanê dî rêdanê di nav mala hemî rêdan pitir ya 1600 rêdana hatine tomarkirin tev sale de. Ku giyan ji dest dan heta nûke heft hawlatiya bi sotinê giyanê xwe ji dest daye. Ku rêjeka zora mezin a daristanê hatiye sotin, çiya hatine sotin. Her çend hatine kontrolkirin belê pa zarar û ziyanê di madî jî li dîv xwe hêlayne. Ku li nêzîkî pitir 500 donemê yê dexloyî dexlî hatine sotin, pitir 150 donemên cehî hatine sotin. Mawê çend rojan agir bi çiyayê Zawel Duhokê keftibû û ziyaneka mezin gihişte jîngeha deverê. Zorbeyê rîdanên agirî jî ji xemsarî û neheşyariya hevwelatiyan peyda dibin. Berî çendeke li em zanîn ku çiyayê Zawa agir ber bûyê. Piştî hatiye vemrandin roja paştir careka dî yanî sê çar careka ev rîdane ya dubare bûye ve zerar û ziyaneka mezin gihişte jîngehê, gihişte parêzgeha Duhokê bi xwe heta nûke dî keleka pîs parmîşkê tagiriyê pîş balavan bi nav parêzgeha Duhokê de her wisa rezê bîstanê çend hawlatiya hemî hatine têkdan hemî hatine sotin. Gelekî şiwa piyariyên zaroka gelekî şiwa egerên wayrên zixtil alî yê vê ketîn yan gelekî şiwa qubkê cigarê bîtin şofêr qubkê cigarê di pencerê de bixavijî tu agir ber bîte daristan yan pîşo pelexî yan dexlî yan gelek ca cotyar xwe dê berdede pirêza xwe. Çalakvanekê bi warê jîngehê jî dibêjit, şiyanên diravî li ber destê tîmên berevaniya bajêrî nînin. Lewma fera hikûmet budcê pêtivî bo wan dabîn ket û her dîsan pêtiviyê hindek rêkên taybet bo rîdanên agirî bihêne dirustkirin. Îmkaniyatê bergiriyê şaristanî û polîsê daristanê gelek kêm pê desthilatê nînin. Budceka berdest nîne ku va aqar hemiya kontrol biketin. Bêtin em xelkê xwe hişyar bikin, parê xwe bizanîtin ku da heyko bêjin parastin, xwe parastin çêtir e çareseriyê. Her wisa li ser millet hikmetê ji pêdiviya rêket agirî berdetê. Heke bên berê xwe bidênê hemû dewrûberê Duhokê çawa zawa me rêket agirî nîne. Rêket agirî berdetê da zêtir siyaret agir vemrandinê bigenê, zêtir çalakvan bigenê. Salane bi egerê rîdanên agirî ziyanên giyanî û madiyên zor têne tomarkirin, sereray sotina daristan û rez û baxên hevwelatiyan û ziyanên mezin jî digihine jîngeha Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihûk.